Em gelê Kobanê bi rojan e li ser piyan in. Em derketine pêşwaziya gelê xwe yî Bakur ku piştgiriya gelê xwe yî Rojava te. Em bangîna xwe dikine her miletê Kurd, her kesê ku bi doza xwe, bi gelê xwe, bi miletê xwe bira gîrabine ser piyan ji ber ku em niha di vê berfê de, di vê sermê de em gîr ser piyan in. Em ne tenê hîro li ser piyan in, em bi rojan e li ser piyan in û em hêviya me jî gelê me ye û em bengewaziya xwe dikine navnetewî ku bira vê bêdengiya xwe derxîne holê ku bibînin ku gelê me, miletê me, welatê me di çi rewşê de, çi halî de ye.